Profesör Doktor Ahmet Özer, akademisyen, ji zanîngeha Torosa Mersinê mêvanê min e. Silav bote Kekê Ahmet. Kekê Ahmet, giringiya seredana Kılıçdaroğlu bo Roboskî çi ye ger destpêkê de wê pirsêştir? Kılıçdaroğlu eva çendeke dibe ez ê ji millet helaliyê bixwazim. Ser vê niştimana xwe jî çû hine ciya niha jî sibê wê her ne Roboskiyê. Eva tabii tiştekî giring e. 34 kes piranî wî zar wira bombebarana teyarê orduya Türkiye hatibûne kuştinê. Lêbelê heta niha jî hê dava neçiye ser ew ê bûne sedema wî ne nav hikûmetê da ne nav ordiyê da derneketine holê. Bona wî jî xelqê wê derê gelek jî xemgîn e, dilsoz e. Tabii ki Kılıçdaroğlu çûyîna wî helalî xastina wî ji bona xelqê wê derê tiştekî mühim e. Ama asıl yek helaliyê bixwaze gerek Birêz Erdoğan be, Reis-i Cumhur be. Çünkü yetkili, etkili ew e. Kılıçdaroğlu jî dil dixwaze ki piştî ku bibe eger Reis-i Cumhur were ser text wî çaxî helalî bixwaze, wî çaxî wê daha anlamlî be. Kekê Ahmet em dikarin bibêjin ku seredana Kılıçdaroğlu mijara Roboskiyê, babeta Roboskiyê dîse dê bînê rojevê li ser bê axaftin? Yani Kılıçdaroğlu vînî tîne rojevê, eva tiştekî baş e, wînî nîşanê iktidarê, nîşanê Erdoğan û iktidara wî jî dike. Lê yek helaliyê bixwaze îro yek meqamê yetkî û etkiya wan hene ew in. Yani Kılıçdaroğlu niha îro iktidar nîne, tiştekî baş dike, ew tîne rojevê, ama yek helaliyê bixwaze hikûmeta Türkiye'ye nek bona hema Roboskê tenê. Eger ku perekî temiz vekin, em bêjin bona Dersîmê jî wê derê jî gelek işte katliamê mezin hatibûne kirinê. Heta wextê ku Birêz Erdoğan Serokwezîr bû, ew özrê xwe jî xwast, ama bi şexsî nabe. Çawakî dewletê dualê dunyayê van îşa dînine meclisa xwe da û anegorê wî bi usûla wî çê dikin, wextê ku wisa çêkin ewa kêrî tiştekî tê. Yoksa ama bi devkî bêjin wele em xemgînin, ewa çima wiha bû em gelek xemgînin, ev îş wisa nayê helkirinê. Kekê Ahmet her wiha min dixweste bipirsim Kekê Ahmet. Piştî seredana Roboskî li gor agahdariyê me Kılıçdaroğlu dê seredana Sîvazê bike, zindana Diyarbekirê bike, malbata Ahmet Kayara rûne. Gelek mijar hene got Kurd xwe ne hevwelatiyê yeksan dibînin li Tirkiye. Yani eşît vatandaş xwe nabînin li Tirkiye, Kurdên li Tirkiyeyê. Di vê derbarê de dîtina te jî bigirim û weke CHP nêzîkahî dikarî çawa be. Na bona ku Kurd xwe hemwelatî bihesibînin, yek du tiş lazim in. Yek wekhevî lazim e. Bu wê wekhevî jî Kurd dibêjin ki madem ki em Türk biranin, Tirkara çi heq hukuk heye, em jî wan heqa wan hukuka dixwazin, ne kêm ne zêde. Ya dudiya jî em dixwazin bira azadî hebe. Mesela Roboskiyê ya yekemîn nîne. Sala 1905 da li Wanê welatê Özalpê jî 33 hevgundî bêgune hatine gullebarankirinê, hatine kuştinê. Gele cara îşê akîne dibin, hem dibêjin ki biratî heye, hem jî evan îşa dibin, wextê ku dibin jî
yek dibine sedema wan yek wan faila dikin nayne ceza kirini Bele. wî çaî jî xelq bû bir bariya wî yekeviyê wekeviyê û vatanperveriyê ra kêm dibe. بله Ez boğarım ki tabii ki eva çuyuna Kılıçdaroğlu gelek giringe em jî wînî selamlamışdikin lê eva bi serê xwe tenê kafî nîne ez vê بله dibêjim. پروفسور دکتر احمد yek زر wînî akademisyen زانینگاه توروسا مرسینی سپاس کو تو لگل